Mêrxas û qeraseyekî sazbendiya Kurdî. Badilhawa jê re negotine Mîrê Bilûrê. Sala 1955 an dema ku di Radyoya Ermenistanê ya dewletê de beşê Kurdî vedibe, di warê sazbendiyê de ev mêrxasê hanê mirovê sereke ye. Li gorî daxwaza rehmetiyê Casimê Celîl ku berpirsê beşê Kurdî ye, gund bi gund, bajar bi bajar dikeve pey şopa sazbend û dengbêjên Kurd da ku berê wan bide ser riya radyoyê. Wisa jî dike. Bi demgirtin, fîq, mey, zirne û bilûra wî dengê gelek dengbêj û stranbêjên Kurd hatin qeydkirinê. Şeroyê Biro, Karapêtê Xaço, Efoyê Esed, Egîdê Têcir, Mihemedê Mûsa, Sûska Simo, Zadîna Şekir, Aslîka Qadir, Kubara Xudo û Gulîzara Etar tenê çend nav in ji wan dengbêjan. Ew kurekî edebiyatê ye jî. Tekstên gelek şaîrên navdar ên mîna Fêrîkê Ûsiv, Mikaîlê Reşîd bi sazbendiya xwe re sêwirandiye û kiriye ku ew berhemên hêja di fonda zêrîn a radyoyê de cî bigire. Li gorî gotina wî 37 salan li ser hev li Radyoya Yêrêvanê sazbendiya Kurdî pêk aniye. Hosteyê pênc enstrûmanên sazbendiyê her wiha danerekî şanogeriya Kurdî ye jî. Ev hosteyê hanê Egîdê Cimo ye. Mîrê Bilûrê Egîdê Cimo sala 1932 an li gundê Çobankera Hoktomberiyana Ermenistanê hatiye dinyayê. Malbata wan di Şerê Cîhanê yê Yekemîn de ji ber giriya Wanê koçî Ermenistanê dikin. Paşê li Tiblîsa Gurcistanê disêwirin. Ew bi eslê xwe ji eşîra Ziquriya Cangîr Axa ye. Di deh-duwazdeh saliya xwe de dayika wî rehma Xwedê dike û bê dê mezin dibe. Piştî mirina dayikê careke din vedigerin Ermenistanê. Dê û bavê min ekem jî ji hema xwe di Axilîç nake heya dêra teze çêkirine Axilîçê, dayika min ji wî gundî bû. Awa digotin Qulîbegliya Zuquriya. Lê bavê min jî em ê ji alî Wanê me got eke ji alî Wanê hatine. Helbet. Îja dayika min em bêjin navê Gulê bû. Gulo digotinê. Bavê min jî Cimo. Dayika min jî çûr bû, bavê min jî çûr bû hêna xwe da. Ez jî çûr bûm. Yanî kej. Îja dayika min em bêjin ça bêjim êdî ez weke deh donzdeh salî donzdeh sêzdeh salî hebûm diya min ser zarê çû rehma Xwedê. Zar ji pê re çû. Zar jî nikarîn sê roje çar roje ber zarê man nebirine cem doxdira ewa ke pîrek gereke xilas bîn pîreka jî nikarîn xilas kira ser zarê jî çû rehma Xwedê. Îja paşê ez ça dibêjim em çûneke dewra xêrê bistînin bînin werin. Wê derê rêve ez xwe xwe re digirîm dişmiş dime ez ê camêr. A de dayika filan kesê ji tine. Xwe dil dime me dir ay de dayika filan kesê ji tine. A dayika min wisa çû rema Xwedê. Bavê min ji vira Êrêvanê de ez hingê ça dibêje hîm dibûm ew Romanos Melîkyanê bavê min hingê çû rema sala 1962 de. Bi cureyeke em bêjin barekî giran, çetnayî derecê zaf zelûlî derecê çetin kete ser milê min. Sala 1967 an li Yêrevanê yek ji baştirîn xwendegeha sazbendiyê ya bi navê Romanos Melîkyan temam dike û dibe sazbendekî profesyonel. Piştî 37 salên hunermendiyê Egîdê Cimo li ser dergeha sazbendiya Kurdî navê xwe bi tîpên zêrîn dide nivîsandin. Gundê me em bêjin Erdeşerê em bêjin gundê Ermeniya me wê derê hîm dibûn navê dersdara me Araksiya bû, Kulfet bû. Elîxan Şahînov ew jî ders dida me. Derecê Kurdiyê, Kurdîtiyê, derecê em yê zimanê me û paşê jî Ermenkî Araksiya ders da me. Heta koma çara ew gundê me de gundê Ermeniya nêzîkî gundê me. Koma çara me wê derê hîn bû. Lê heta koma hefta jî ew mola Bedel digotin navê gas nekirine Yêxegnût. Îra diçûn gundê Yêxegnûtê em bêjin hîn dibûn ya hefta. Heta zêdetir. Îca paşê hingê jî em hatine em bêjin Ermenistanê wê derê Êrêvanê radyoyê de îca paşê radyo 1962 de Romanos Melîkan ya şev jî hebû ya roj jî hebû. Roj çar sal bû, şev jî pênc sal bû. Ez ya şev dihatime qebûlkirinê çimku rojê jî ez di radyoyê de min kar dikir. An pênc sal pênc salê xwe wê derê ser gaboyê, strumenta gaboyê ewa nava sîmfonîk orkestrê de dikeve. Ewa em bêjin min xilas kir, Xrîstîk Babayan ewa em bêjin dersdarê min gele em bêjin camêrek be çûye rehma Xwedê. Ew ê em bêjin gele qîmetek. Dîrektora me niha Muzeya Aram Xaçatiryan bin destê wê de ne. Nizam êdî ew heye yan tune ye. Ew muzî niha wê derê Romanos çû wê derê. Guhara Axasovna, ew gala Axasovna gelek qedrê min digirti. Ew çaxê me întan dan. Yekî Rûs hebû ewa min rindtir ça dibêje derecî wî. Lê roja întamê min întamê xwe da. Hemberî pênco ça dibêje ez derketim. Ew ê dinê sist derbas bû. Ew ê got Rûs. Ja dersdarê me got na. Got ez zanime ke marîfeta wî çi ye. Got lê ez nikarim wî zêdetir bibînim. Got ya wî jî çar be. Ya min jî kire çar ya wî jî kire çar. Welatê me Kurdistan e, cî meskenê me Kurdan e, welat me ra reh û can e, milet hemû biran e. Dilovanê Reşîdê Baso di gotûbêjekê de li ser Egîdê Cimo wiha dibêje, Bêguman hevnasiya min a yekem ji bo vî xweşmêrî bi têra xwe kevn e. Hê di 12 13 saliya xwe de min navê Egîdê Cimo di dîwana mezinên xwe de bihîstibû. Di Radyoya Yêrêvanê de Keremê Seyad li ser pêlên Radyoya Kurdî bi van hevokan radyoguhdaran agahdar dikir. Distrê Sûska Simo lê dixe Egîdê Cimo. Di warê mey û bilûrê de li cîhanê ew mezintirîn kes e. Îro Egîdê Cimo li mala xwe bi tena serê xwe ye. Zav razî me tu çanî. Tê gele pêşdarî. Hergê tu paş da neçî. Serçe kerem ke kerem kerem. Xulamê te me. Xulamê xwedê vî bira çî min xulamtiya mînanê te ketî. Ez kî derê xulamê mînanê te kî derê. Ke min qe de meriyê min nikare xulamê mînanê te xwe ke. Erê. Çendik çend sala pêş de Egîd çe welêt Bakur. Wê derê wexta dibêjin Egît hatiye Egît na gilî bûj Egît Egîtê we re meyê xeyanê zim fîqî xe çi bike ew tamamiya serê radve de çepka lev dixe. Û wexta gel wext çepkê çepka lev dixin paşê kuta dikin xilas dikin rûdinên Egît hense wexta wê derê be yekî kal radve radve divê heyan digotin Egîtê cimo Metrê çiya ye, esabe ye, nizam mezin e, haye haye. Lê divê Egîtê Cimo evê hane. Ew meznaya Egîtê Cimo a nava wê sazbendiyê de ne wek nava cemaetê de hatiye qebûlkirin. Gelek caran gelek kes li ser wî dibêjin heke ew Ermenî, Rûs, Ewropî an jî Amerîkî bûya niha peykerên wî çêkiribûn. Niha navê wî li konservatuar û dibistanan kiribûn. Hinek ji wan kesan diyar dikin ku Egîdê Cimo ne kêmî kompozîtorê mezin ê Ermenî Ciwan Gasparyan e ku li tevahiya dinyayê xwedî qedr û qîmetekî mezin e. Ez Egîtê Cimo zarotiya xwe de nas dikim. Zarotiya xwe de çimkî bavê min Keremê Seyad eva îdî 52 sal e Radyoya Êrîvanê de kar dike. Û bi saya wê yekê em bêjin er radyoyê ve hatime girêdanê û nava wî karî de min Egîtê Cimo jî nas kir. Rast e em tevayî me kar nekiriye tev Egîtê Cimo lê çawa van salên dawiyê nêzîka 20 25 sal in êdî ez wî em bêjin ça şexs nas dikim. Merivekî baş wisa jî meriv dikare bêje çawa merivekî laqirçî Meriv dikare pê re hevaltiyê jî bike, meriv dikare pê re têkeve nava karekî jî hevkariyê bike her nêzê. Di qeyda nêriyan de fîq û meya di destê wî de dihelin. Di lawikê Metîniya Karapêdê Xaço de bi amûran re dikeve zikrê Egîdê Cimo. Afirîner û nivîsendeyê Lûr de Lûr, Marşa Kurdî, Fantaziya Kurdî û Dawetê ye ku wekî şahserên sazbendiya gelê Kurd têne bilêvkirin. Egîdê Cimo her wiha xwediyê vê gotinê ye, Mirov hene bi ruhê xwe, mirov hene bi lingê xwe dikevin nava hunerê. Karapetê Xaço kilama Lawikê Metînî û Mey û Bilûra Egîdê Cimo. Hevalbendiya bi salan û tevî wê kilama navdar yadkirina li ser gora Karapêt û xanima wî Yevayê. Rojnameger Mirazê Cemal jî şahidê yadkirina li gundê Solxoza Çaran e. Rehmetiyê Girîşayê Memê ku yek ji berpirsyarên rojnama Riya Teze bû, di dawiya sala 2001 an de di heman rojnamê de li ser Egîdê Cimo wiha dinivîse. Ji Egîd re hêsan nebûye ku bigihîje vê derecê. Hê di zarokatiya wî de bala wî, hewesa wî ber bi sazbendiyê pêş dihatibû. Li gundê xwe yê bi navê Erdeşîrê Egîdê biçûk bi qamîş fîqek çêkiribû û dema ku roj diçû ava wî fîqa xwe hildida, radibû ser banê xênî û ji xwe re lê dixist. Cînar guh didanê û ecêbmayî diman. Te donzdeh salî hebûm êdî. Gundê me de diçûme ber berxê malê û cînarê gundê me yek hebû navê wî Andranîk û kavanê wî gundî bû. Ewî can cara fîqê dixist min dengê fîqa wî dûr ve dibihîst. Gelek min xweş dihat. Rojeke dişmî jûn devê çemê reş jî kêleka gundê me diçe devê çemê reş qamûş hebû. Daristana. Rojekê hema kete serê min min çaqa xilda ez ketina nava wan qamîşa min qamîşek çinî yê duda çinî yê sisya min xwe re çê kir ew kir qul kir nizam çi derece kir nişkê we deng lê derket. Ew deng derketina wê gele ez şa bûm gele min got ca me edî ez gihîştime meremê xwe eke ez ê xwe re fîqa xwe lêxim. De ber em bêjin berxa xwe re şev roj fîqa xwe lê dixin ê pêce miqam em ça dibêje xwe re pêk anîn lê miqamê min î sereke kîjan min lê xist eke kuran çayê digo topî qersê ewa kilam hebû min pê fîqê lê xist hinekî ser xwe de hatin min rind êdî lê dixist ê ji ez berê vare derdketina ser banê me bilind bû nava gunda min lê dixist gundî tima ber dêrî derdketin guhdariya em bêjin sazbendiya min dikirin. Zirneya xwe ya yekem bi perê firotina du satil mas dikire û daweta xwe ya yekem li malekê dike ku şeş heft qîzên wan hene. Ji ber vê yekê daweta qîza bi navê Zeytûnê qet ji bîra wî naçe. 15 16 salî hebûm. Rojekî ez dişimêjim ez ça xwe re zirnekî dest xim min du dîs qatix, qatixê em bêjî ew jî qatixê zozan a mast. Min du dîs qatix pişt kir berê xwe da Êrêvanê gere ez bêm belke xwe re em bêjin zirnekî bistînim. Ez hatime Êrêvanê min her dîzê xwe qatix firot Niha ez çûme bazarê bigerim ez ça zurnekê xwe re dest xim. Ez hatim pirspirsiyekê got zurna min heye ewa tu dixwazî berê em ê zurnê Silêmanê hebûn devê yan fire ya kurmanciyê. Got mal dane got em herin ez wê zurna xwe me te lê got kêleka wê hinekî qelişiya min çê kiriye min qîr lê xistiye nizam çi kiriye ez ê erzan bime te nizam. Birê xwe roja wî camêrê ez hildan birime mala xwe. Min ew zorna zorna xistan du dîs qati firot da wê zornê. Ez hatim êdî çar bêjan gihîştime meremê xwe min xwe ra zorna mîlê wê min ra lê xist min lê xist dê navê tima normal e min hilda ez hatim. Paşê daweta ewlin pê wê zornê axta min kir. Daweta ewlin em bêjin cihê malê şeş heft qîzê wê malê hebûn. Navê zeytûn bû. Zeytûn em bêjin Min daweta zeytûnê kir, devçê wî jî merikî me ye, çar ema xwedê bînbaşî bû. Ez bînbaş çûn me em bêjin ew keçik bire em bêjin girê sor dibêjin. Girê sor deha em bêjin serê çiyayê Axmixanê hêjor. A me ew keçik zeytûn me bir çû daweta ewlin me daweta zeytûnê derbas kir. Egîdê Cimo bi keser û hurmeteke mezin behsa xanima xwe ya rehmetî Rindê dike. Rindeya ku hê dema pêre nîşan kirîbû, Ji ber halê xirab û nebûna aboriyê direvîne û dibe mala xaltiya xwe. Min ew keçik wê derê rindî wê derê mala wan de dît. Bar bike em bêjin ew êdî keçik meriyê xwe ve êdî gele dirêj gere bimana wê malê de. Ewa isa qewimiyeke min ça dibêje keçik begem kiriye lê niha em bêjin Bavê min rahmetî ça dibêje diya min tune ye elbet. Dibêje em te re wê keşkê bixwazin ez razî bûm min got em bixwazin lê got gerçi gereke vira bimîne neçe em vira em derecê xwe nîşan bikin çi bikin mala me taw ye. Ew wê malê de ça dibêje min keçik dîtiye ew wê malê de jî min ça dibêje nîşaniyê xwe pê ve kiriye. Êdî nîşankirî gilî gotin min dê naxdê hal derecê me dereca dawet maweta nikarin em pêk bînin. Nîşankirî ew min keçik revan bir çû mala xatiya xwe Zvartnotsê. Çaxa rehmet kir êdî min got dinya de sabçe nediye ez oksana kê re lazim im. Heta niha jî heke ez bîr tînim te rast bim gere cih jî ez giriya me. Helaliya meriya baş qet hema jî direwe. Meriv kulfeta meriya çû rehmetê meriv kulfet de belengaz dibe. Mêr kulfetê de belengaz dibe. Ez hingê dizanim heke paşê hingê jî bona xatirê wan derecê qencî ew ê kirine bona zarê me, bona mala min, bona derece te kirine, bona wê derece ez ne zewcî hate roja îro. Paşê wî ne fikrî me bizewc çunku qedrê wî cemê hebe nikar min min ew derece bikirin. Çunku bavê min rehmetê hata çû rehmetê paşê diya min ne zewcî. Ez jî dişim ji bavê min çira ne zewcî. Axir qedrê diya min girt. Pênc zarokên Egîdê Cimo çêdibin. Du kur û sê qîz. Kurê wî Tîtal hê dema ku ciwan e rehma Xwedê dike. Ewna mêr kirine qîzê min derecek heye ez bêjim ew kurê min jî ça dibêje nebiya xatiya min helbet xastiye xatiya min ez zivartnas ez dibêjim. Kurek jî dîsa ez bêjim ji Yexegnûtê sa meriyê me heye qîza wî xastiye kurê wî mezin. Miraz navî yê dinê torin. Tîtal jî çû rema xwedê cihal cihal yê biçûk tîtal bû. Egîdê Cimo tevî hemûşk û nîvê zevî wekî hildî bi selefa sedî 80 Egîdê Cimo navdaye wan re sazbendî kiriye û radyoyê de fûnda zêrîn de cihê xwe girtiye. Hem qe dûr neçin meqamê wî, qeydê wî, awazê wî cirîdê, fantaziya lûr der lûr, koçeriya kurdî, koçeriya kurdî dema fîlm derxistine Berlînê, govenda dîlana leşkerê Ermeniya heye, meqam, awaz ya Egîdê Cimo ye ser. Egîdê Cimo ji dema ciwantiya xwe heta niha beşdarî bi sedan govend û dîlanên kurdên misilman û kurdên êzidî bûye. Kes hene ku apê Egîd hem daweta wan kiriye. hem daweta zarokê wan kiriye. Casimê Tadaşê Qero yek ji wan kesan e ku di daweta kurê xwe de gazî Egîdê Cimo kiriye. Meqamê wî, sazbendiya wî, çanda wî, hunera wî me dibîst lê me neytibû. Isa bû wekî lê mezin bûn, zewicîn, zarokê me bûn. Me isa jî Egîd hez kir, qedrî wî girt. Me tevlî şayiyê kir, şayiya kurê ewledê min, ewî da derbaskirinê. Wisa jî cimat xwe jî hejmekar bû sava Egîd, sava sazbendiya wî û Egîd roleke girîng lîstiye çend û hunera me êzdîtiya, kurdîtiya Ermenistanê de. Mala keşîş, ax mala tile, anûşa keşîş. Serokê Civaka Kurdên Ermenistanê Kinyazê Hemîd di dema xwe de di Radyoya Yêrêvanê de stran û kilamên evînî gotine. Ji wan deman ve hevnasî û hevalbendiya wî bi Egîdê Cimo re heye. Di 80 saliya Egîdê Cimo de derfet çêdibe ku ew careke din wan rojan bi bîr bîne. Axanûş de can Qurula divê tu kurban jî Wesfile me derdê xema me ke evir da were lo weziya te me. Sazbend, muzîkant, hunermend Egîtê Cimo 80 salî ye. Egîtê Cimo rêke dûr Rêke çetin, rêke dirêj û rêke bi hurmet çûye. Îro çar perçê Kurdistanê de navê Egîtê Cimo heye û gişk zanin Egîtê Cimo kî ye. Em Egîtê Cimo re dixwazin emrê dirêj, em Egîtê Cimo re dixwazin silametiyê û timê jî birasa muzîkayê lêxe heta sedsaliya wî jî ew bikaribe bi wê muzîkayê me gişka şa bike.